istemez. İşte ben istemiyorum ben bunu ya. Hiç istemiyorum sana. Ne öyleyse Hasan lo. Baran Çiçek harika geldi. Ev dimenin rekeberiya tünd ji pera ve çeme zarova ye navçeya deheya serte ji peşbaziya Judy Viver ya ciwanên Kurdin ku li ser YouTube'ê weke bername duweşînin. Gerçekten Judy Viver'ın önemli favorilerinden biri. Tamam tamam ve hami. Taybetiya peşbirkî ew e ku hemû peşbaz astengdarin û her yekek xwediyê çîrokeke taybetin. Navê Judy Viver'e me aslında Judy aniye. Armanca me ev insanê nexweş, ev insanê taybet em bînî vêdê ev yarışmekî şwaranê bidî çêkirin ev de milat jî bizan bê ev insanê taybet dikarin hemî tiştî bikin. Judy Viver 2026'ya hepiniz hoş geldiniz. Yek ji çêkerê bernameyê Doğan Kılıç pêşkeşkariya rekeberiya tundiya pêşbaziyê dike û ew şev û roja xwe bi pêşbazên xwe re derbas dike. قانون کردی جی بین ویده بوکن ما بیشن و برنامه خواه کردی چکینه سسته خواه مجهده کردی جی چکی بغازی منو انیو مازن انسان عالم همیچ کس ببینن ملات کرداجه ولکو و تشتا بکنه او دیل بکه Listikên heremiyê Kurdî jî tekelî nav Judy Viverê dikin ku ev çanda bê naskirin ha yek ji wan lîstikan gelaneye yê were lêstin. Pêşbazên Judy Viverê ku ji bo serketinê têkoşînek mezin didin rastî eleqeyek baş tên. Lewra her yekek bûne fenomenên torên civakî û vîdeoyên wan bi sed hezaran tên temaşekirin. Ku tu bibî yekemîn xelatê bigirî çi bikî bi xelata xwe? خدای خلات خوا از بابا خالتم حاجه ایشالله خدا اصلی بیادیمه او yarışma خواسته inşallah az ve yarışma kazanmak inşallah. Dayımı mole sıkılmışım be. Ve de hamı mesela taşkemu, negemu, desemu vezbin mesela. Baştır evra. Mesela kazanç bekim. Az pere xwe bidim. Ciya xwe. Yeş mera komple ye pere me hemî bide zêr. Az bizavicim. Keyfe me xweş bi zavcandinê û keyfe û rahatînê. Siz bi ajinê bînin milat hemî êkira. Cizîrê Silûpyayê malxolên me yên kefoliyên me psixoletiyên me wane. A bizavicim ajinê bînim milat hemî endewata me de. Judy Viver abi takım aşina mı bastini? Kabeje gül siname tu çema haqaz nazuri sersingat delale hezasa meştil dani mane bes khayale sade sal serdbori irud dem hatiye jebede amerd bori. Pêşbazên Judy Viverê ji Şirnex, Cizîr, Silopî û Sêrtîne. Bername bi xwe jî niha li ser torên civakî bûye yek ji bernameya herî jî hezkirî û rikebera xurtiya Survivor'a cîhanî. Abdülselam Akıncı Rûdaw, gundê şidada dihê sêr.